Êvar baş temaşevanên hêja em di bernamekî nû ku bi formatek nû ew ê bêweşandin de em bi hev re ne. Navê bernama me rûpelekî ji dîrokê. Di dîroka miletê Kurd da rojên gelek girîng hene wek roja îro. Di roja îro da sê çar bûyerên girîng çêbûne. Yek ji roja ala Kurdistanê bû îro, yek ji roja damezrandina Cemiyeta Tealiya Kurdistanê bû, yek ji ew mesela çil û nehan dest pê kir û yek jî roja rûxandina Komara Kurdistanê. Lê me lên hêr tev ew ê zêde be, me bi taybet di mijar me bijart. Em ê di bernama îro da em ê li ser di mijara bisekinin. Yek jê Cemiyeta Tealiya Kurdistanê û babeta diya jî roja alaya Kurdistanê ye. Ez di pêşî da roja alaya Kurdistanê li hemû temaşevanan û li milletê Kurd pîroz dikim. Hêvîdarim ku em li welatê xwe, ala xwe, li çiya û baniyê xwe li ba bikin. Ala me pêl bide û em pê sînga me tije oksîjen bibe û em dirşad bibin. Ez wî dixwazim. Mêvanê minî îşev Kek Saîd Verroj e. Kek Saîd tu bi xêr hatî sersera serçava re hatî. Nava xêrê dabê ser û çavê te ser gulab e û êvar baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanê Medya TV. Dubare xêratina wan jî dikim. Gelek savî spas. Niha temaşevanên hêja beşa yeke piştî ku qediya em ê derbasî roja alaya Kurdistanê bibin. Di wir da ku eger di warê teknîkî da ti problemê me çê nebin, em ê li Kopenhagenê şahiyek ji bo ala Kurdistanê hatiye li darxistin. Em ê bi wan ve pêwendî deynin ka em ê bihîn bibin kî ku wê bername çê dikin kî ne û çi dikin û çi difikirin em ê îşê nedeh deqa em ê bi wan re gotûbêjekê bikin û piştî wî încar em ê cardinê vegerin babeta xwe didiya. Belê Kek Saîd. Damezrandina Cemiyeta Tealiya Kurdistanê çima ewqas girîng e ez zanim ku te li ser vê babetê jî xebatek te heye van rojê çûyîn da te hinek beşên wê xebata xwe jî te weşand ez zanim. Gelo mesele çi ye? Çima ewqas girîng ji te re hat ku te vê xebatê kir? Belê. Bêguman damezrandina Cemiyeta Tealiya Kurdistanê pêngavekî girîng e ji bo tevgera rizgarî û azadiya netewa Kurd. Cemiyeta Tealî çima girîng e? Ew pêvajoya ku Cemiyeta Tealî çêbû, ew dema ku Cemiyeta Tealî çêbû, dema ku em bala xwe bidin vê demê ku ew cemiyet kîja rojî çêbû bû? Hevdeyê meha Kanûna 1918 çêbû bû. Yani siyê meha deh peymana Mondrosê hate îmzakirin û nêzîkî nîvekî mehu hevde roj şûnda em bêjin Cemiyeta Tealiya Kurdistanê hate damezrandin. Cemiyeta Tealiya Kurdistanê yani şertê ku İmparatoriya Osmanî têk çû peymana Mondrosê esê xwe de peymana bi dawî anîna İmparatoriya Osmanî bû. Ew
نتنی عثمانیه دنیای جی دنیا کت پیواجوه کینو ایده او کرالیت و شاهیت و امپراتوریت تیک چون و شناوان دا نتو دولت آوابون شخو بریا تیک چونا امپراتوریا عثمانی ساله کی شار روسیایی جی روسیایی جی شورشا بولشویک شبو روسیایی جی سیستما چاریتیه کو paraleli sistema imparatori و kraliyetiye bu روسیایی او sistem tekçu سر آخا امپراتوریا عثمانی gelek millet hebûn امپراتوریا عثمانی dama geşbûna xwe da nêzîkî sêya yekê dunyayê axekî berfireh bi dest xistibûn lê ew axa berfireh pey derpey yani em bêjin ji girtina fethekirina İstanbolê wê pêvajoyê dest pê kir û heta dawiya nîvê salê 1975 ew pêşketin dewam kir lê pey derpey îde 100 salê dawî roj bi roj 100 salê dawî împaratoriya Osmanî roj bi roj kêmkirina hukma împaratorî bû dawî şerê yekemîn ku dest pê kir sala Temmûza sala 1914 evî şerî dawî bi împaratoriya Osmanî anî destpêka 100 sala 19 da gelek qewmê ku ne Müslüman bû ji împaratoriyê salê 1830 ji Yunana dest pê kir pey derpey ji împaratoriyê veqetiyan dema ku em hatin salê 1912-13 bi tevî şerê Balkana ku li herêma Balkan de împaratoriya Osmanî wenda kir ew herêm jî bi tevayî ji împaratoriyê veqetiya bi veqetandina van herêma û ew qewmê ku bin hukma împaratoriya Osmanî da bûn ne Müslüman bûn ew qewm ku veqetiyan ama bêje demê dawiyê împaratoriya Osmanî heftê heştê salê dawî hukma împaratorî bi giranî tenê li ser qewmê Müslüman bû piştî şerê yekemîn ew ji têk çû ji xwe hereketa nasyonalîsta Ereba ama bêje destpêka 1900 da dawiya 1800 da pey derpey dest pê kiribû coğrafya Erebistanê cî bi cî em bêjin nasyonalîstê Ereb derketibûn hereket çêdibûn û her wiha ne tenê nav Ereba aynı fikriyat nav Tirkiye İmparatoriya Osmanî da û aynı fikriyat nav Kurdî İmparatoriya Osmanî da pey derpey geştibûn pêş diket û şerê yekemîn dawiya vî qonaxê bû dawî bi İmparatoriya Osmanî anî piştî ku İmparatoriya Osmanî têk çû her milletekî xwest ku qedera xwe bi destê xwe diyar bike Cemiyeta Taliya Kurdistanê jî di vê rewşehanê da çêbû ku İmparatoriya Osmanî têk çûbû û Kurda rewşa nû ya dunyayê da Kurd ji bo ku nekevin bin pêya û belawela nebin Kurdistan xusarê hîn mezintir nebîne ji xwe şerê yekemîn de gelek xusar dîtibû nêzîkî milyonekî Kurd di pêvajoya şerê yekemîn de ji cî û warê xwe hatibû dûrxistin nîvê wan di rê da miribûn ji ber nexweşiya ji ber birçîbûnê û ji ber zixt û çek û îşkence û lêdana cendirmeyê İmparatoriya Osmanî cendirmeyê Osmaniyan ji ber vê yekê milletê Kurd xwest vê pêvajoyê da rêxistin be bêguman rêxistina pêşî ne Cemiyeta Taliya Kurdistanê beriya Cemiyeta Taliya Kurdistanê jî Kurda dest pê kiribû nav İmparatoriya Osmanî da rêxistinê xwe çê kiribûn em karin bêjin yekemîn rêxistin Cemiyeta qewmî Cemiyeta azmê qawiya Kurdistanê bû yani Cemiyeta vîna zexma Kurdistanê
کو em zanin ev cemiyet serê 1900 da çêbûye piştî wî cemiyeta duyemîna ku dokumentê wî berdestê me hene ji îlankirina meşrutiyetê şûn ve Cemiyeta Taawun û Teraqqiya Kurd hate damezrandin ew Cemiyeta Taawun û Teraqqiya Kurd nêzîkî salekî xebata xwe berdewam kir giraniya xwe dabû ser xebatê kulturî perwerdeyî û di nav xebatê perwerdeyî de mektebekî vekiribû ji bo perwerdeyiya bi zimanê Kurdî. Cemiyeta Taawun û Teraqqiya Kurda bi navê Rojname Cemiyeta Taawun û Terakkî rojnameyekî derxist. Ew rojname jî di navî rojnameyê de nivîsê ku hatin nivîsandin cardin mesela gengeşîkirina münaqeşekirina Kurd û Kurdistanê bû. Lê bi giranî di çarçova Yekîtiya İtihadê Osmanî fikra Yekîtiya İtihadê Osmanî girantir bû. Di nav wî de reformekirina împaratorî ji bo bidestxistina mafê eqliyatan ji bo bidestxistina mafê qewmê nav împaratorî an jî bi gotina wê demê ji bo destxistin û firekirina selahiyata unsurê nava împaratoriya Osmanî bû. Lê piştî şerê ez dikarim li birê têkevim navê tiştek bipirsim. Belê kerem Ez dixwazim wan rewşenbîr û siyasetmedarên wê demê kî bûn, psikolojiya wan çi bû, di çi sosyolojiyê de dijîn, di hinekî behsa wan jî. Yani ew ê ku bêguman serokê Cemiyeta Taawun û Terakkiya Kurd Seyyid Abdulkadir Efendî bû. Seyyid Abdulkadir kurê Şeyx Ubeydullah Nehrî bû. Şeyx Ubeydullah Nehrî 1808 hereketa Netewiya Kurd yek serkirdeyê wê hereketê bû. Em li hemberê İmparatoriya Osmanî em li hemberê İranê serî rakiribûn du alî lê bi giranî dijî İranê bû. Wê demê Seyyid Abdulkadir milê rastê Şeyx Ubeydullah Nehrî bû. Di nav hereketê de xwedî rol û wezîfeyekî girîng û pêşeng bû. Di serê Cemiyeta Taawun û Terakkiya Kurd de Seyyid Abdulkadir hebû. Lê ew cemiyet û xebata wî nêzîkî salekî dewam kir sala 1910 ji alî Cemiyeta İttihat û Terakkî ku ser hikûmeta nû ya meşrutiyetê xwedî hêz bû qewet bû wî diyar dikir. Ew cemiyet û kovara ku rojnama ku derdixistin her du jî hatin girtin. Her wiha dibistanekî hatibû vekirin bo perwerdekirina zarokê Kurda dibistana seretayî ew dibistan jî hate girtin. Di nav wî xebatê de bêguman şexsiyetê weka Abdurrahman Bedirxan, şexsiyetê weka Kurdîzade Ahmed Ramiz, şexsiyetê weka weka Saîdê Nûrsî, wisa giragirê ulema û rewşenbîrê Kurda hebûn. Piştî ku xebata Cemiyeta Taawun û Terakkiya Kurd hate rawestandin sala 1912 Cemiyeta Hêviya Xwendekarê Kurd, talebeyê Kurd tê damezrandin. Ew cemiyet ew xwendekarê Kurdê ku li İstanbolê dixwendin ji alî wan ve hatiye damezrandin. û piştî salekî ew cemiyet dest pê dike bi navê Rojî Kurd kovarekî derdixîne. Rojî Kurd 4 hejmar tê belavkirin. Piştî belavkirina 4 hejmara cemiyet çapkirina kovarê ji alî desthilatdariya siyasiya wê demê ve tê qedexekirin. Piştî demekî şûna Rojî Kurda bi soranî mana hetawî Kurd yani Rojî Kurd kurmancî bû, hetawî Kurd soranî bû. Şûna Rojî Kurd hetawî Kurd hate çapkirin ji alî komelê ve ew jî heta destpêka şer 10 hejmar hetawî Kurd hatiye çapkirin. O ji xwe piştî
هجمارا دها شوندا نیوه مها تموز 1914 دا شر یکمین دنیای دست بکر او 4 سال پیواجوی شر همو فعالیت جمعیت کرده هاتن راوستانن امزان و پیواجوی دا چند روزنامه دنی که جعلی روشنبیر کرده و جبو درخستن و چاپ کرن آوان سری هاتیه لیدان لی او روزنامه در نکتنه لی سر لیدان آوان او که وان او ورقه وان بلگنامه وان هنه امکارن وانا ببین لی او روزنامه بخو چاپ نبونه پشتی شر دست بکر 4 سال ایدی بناوه تفگره کرد بناوه تفگره کلتوری آن سیاسی خباته کی رخصتنه کی کرد اکتیف نامینه همو جوان کرده و کسی که گورا قانونی و دمه سفربرlik تی اعلان کرن و کرد سوکش جپه آدکن شر یکمین کردستان دا ویرانیه کی گلک گلک زیده پیدا کر و کرداجی دید که بخوایی بون برخستن بون چقاس خرابه و چوا مالاوان ولاتی وان ویران دکه پشتی که شرحات راوستاندن و حکومتا اتحاد و تراکیه که امپراتوریا عثمانی بریوه دبرن اف حکومت هات بلاف کرن کرداجی دست پیکر رخصنه خوچه کرن و جمعیت تالیه کردستانه دوی پیواجویا دا رخصتنا دویمینه که هاتیه دامزراندن بریا جمعیت تالیه کردستانه هولدانه کی دن هاتیه چه کرن او کم باساوی چه دبه امین علی بدرخان و مولانزاده رفات خودی روزنامه سربستی جبو پارتیه کی آوا کربون و حواله وان به ناو پارتیا رادیکال عوام یعنی پارتیا رادیکالا گل پارتیه کی آوا کربون لی پشتی آوا کرنا پارتیا رادیکالا گل یا مولانزاده رفات و امین علی بدرخان خبات جمعیت تالیه کردستان دست پیدکن به سروکاتیا سید عبدالقادر سردانا هر دو گراگری کردا دکه دبیجه که ام بلاولا بخفتن کار بکن جخو ام کیمن هندکن خباتا مجی بلاولا بد فایده مج ملتا مرنابه دوی ام بهورا کار بکن سروی تکلیفه سید عبدالقادر مولانزاده رفات و محمد امین بدرخان تبلی جمعیت تالیه کردستان دبن و جمعیت تالیه کردستان تی آوا کرن سروکی جمعیت تالیه کردستان وکی مگو سید عبدالقادر ری کره شیخ عبیدالله نهری بو وکیل سروک یعنی پشتی کنگره دامزراندنه وکیل سروک محمد امین بدرخان yani Bav Celadet u Kamuran bu. Vekili Düyemin Fuat Paşa'yı Kure Said Paşa bu. Vekili Düyemin. Sekreteri Cemiyeti Hamdi Paşa bu. Evji Paşa'yı ki malnişin bu. Muhasebe Cemiyeti Kure Seyyid Abdülkadir Seyyid Muhammed bu. و هر وها اندام کمیتا ریوبرا جمعیت جی پیک هاتبو جی میرالای خلیل بگی درسمی میرالای بدرخان محمد علی بگ و امکلی مالنشین قایمقام عسکری مالنشین محمد امین جی علمای خوجا علی افندی جی مدرسه آرواززاده محمد شفیق و هر وها خودی روزنامه سرنوشت روزنامه ترجمان بابانزاده شکری بک بابانزاده فواد بک تجاره فتولlah بک و محمد شکری سکبان اوانا کوما ریوبر یعنی کوما ناوندیا یکمینا جمعیت تالیه کردستان نه او پاشی کرد جمعیت تالی به وی کمیتا سر کرده
دست به خبات خود که کار خود که مولانا رفات جی یک جه اندام ناوندی جمعیت تالیه کردستانیه او د نویسی ویدا جی هاتی دیار کرن. کێک سایت کرم لەگەڵ هەنێک کەسان دەبێژن کۆ جەمیەتە تەعالیە کوردستانê bi tenê xwe li bi Stenbolê sînordar kir. Gelo ev çiqa rast e Cemiyeta Tealiya Kurdistanê li kîjan bajaran û bajarokan teşkilatê xwe ne ava kiriye em dixwazim ku hûn behsa wana jî bikin. Rasta Cemiyeta Tealiya Kurdistanê li İstanbolê çêbûye û weşanê ku derxistiye bi girêdayî Cemiyeta Tealiya Kurdistanê sê rojname û kovar hatine belav kirin. Di vê pêvajoyê da ew rêxistinê dinê ku çêbûne evana hemû bi Cemiyeta Tealiya Kurdistanê ve girêdaya ku ez ê bahsa wan bikim sê rojname û kovarê ku bi girêdayê Cemiyeta Tealiya Kurdistanê hatine çap kirin kovara jîne kovara Kurdistan e ku ev kovar ez li ser xevetîm bi tevî 19 hejmarê xwe navê heftê da bawer dikim wê bigîje berdestê xwendevana û her wiha rojnama serbestiya Mewlanzade Rifat bû. Yekemîn rojnameya Kurda ye bi rojane dest bi weşanê kiribû sala 1908. Di vê dewra dawî da rojnama serbestî wek organa Cemiyeta Tealiya Kurdistanê kar dikin. Tu bêjî em ji ku dizanin em bala xwe bidin nivîsê nav weşanê ku me bas kir taybetî nivîsekî Abdurrahman Rehmî Hekarî heye Kurd û Kurdistan di vê nivîsê da bi awayekî eşkere ji bo xwendevan û şûbeyê Cemiyeta Tealiya Kurdistanê dibêje bang dike dibêje jîn Kurdistan û serbestî yê me ne. Evana çap dibin em rê dikin şûbeyê Cemiyeta Tealiya Kurdistanê em rê dikin nik endamê Cemiyeta Tealiya Kurdistanê divê evan her sê kovar û rojname baş bêne mutala kirin baş bêne xwendin û şirovekirin ji ber çi ji ber ku fikrê me di nav vana da têne weşandin têne belav kirin û her wiha ji bo van rojname û kovara abone bêne peyda kirin vana bêne firotin û pereyê wan rêkin ji bo merkeza Cemiyeta Tealiya Kurdistan. Divê van daxuyaniya da bi eşkereyî diyar dibe ku ev her sê weşan bi girêdayê Cemiyeta Tealiya Kurdistanê hatine çap kirin. Her wiha divê pêvajoyê da komela neşrê Maîrifa Kurd tê damezrandin komela hêvî dubare tê zindîkirin tê damezrandin partî komela Tealiya Jinê Kurd tê damezrandin partî Milletê Kurd tê damezrandin Partî Demokratîk Kurd tê damezrandin evana hemû ev rêxistin bi girêdayî Cemiyeta Tealiya Kurdistanê kar dikin bi hev re kar dikin ji ber wê yekê ne tenê Cemiyeta Tealiya ev cemiyetê ku me basa wan kir bi taybetî Cemiyeta Neşrê Maîrifê Kurd hatibû damezrandin ku xusûsen ser ziman edeb dîrok folklor û kultura Kurda kar bike xebat bike û gelek kadroyê hêja vê pêvajoyê de di nav van cemiyeta da cî girtibûn ev cemiyet bi tevî ku Cemiyeta Tealiya Kurdistanê emrê wî bi xwe nêzîkî sal û nîvekî dewam kir. Cemiyeta Tealiya Kurdistanê hevdeyê meha 12,918 hatiye damezrandin nîvê meha bîsta yani nêzîkî meha Nîsan Adar û Nîsana meha bîsta Cemiyeta Tealiya Kurdistanê bi hemû şûbeyê xwe ve têne girtin. Nav sal û nîvekî baş e eger Cemiyeta Tealiya Kurdistanê gelo li İstanbolê ma tenê li İstanbolê kar kir
نخیر جمعیت تعالیه کردستان د دستپیکا دامزراندن خدا هین جمعیت ناتبو دامزراندن گنگشی ناو روژی کرد هتاوی کرد ام بالا خو بدن ام دبینن کو دوی داره به تایبتی گنگشی عبدالله جودت و گنگشی مناقشه ام بیجن مولان زاده رفات به اواکی پر اشکره دیار دکن کو عبدالله جودت دبیجه کو اگر ام دوز و دعوا نتوه کی دکن ملت کی دکن ام دخوازن ملت کی وک ملت دنیای هشیار بکن بینن سرخوده لازمه ام قایمقامیا دولتا عثمانی ترجیح ماموستتیا گندکی کردستانی بکن ام هرن کردستانی خبات بکن مولان زاده رفاسی دوی چرچوه ده دویجه باشه تو اترازم جویره تونه لی ام نه حاضرن اف گنگشی سال 1913 تینه کرن جبو کو ام جوانا بری وان بدن کردستانی لازمه ام برنامه کمه هبه برنامه کمه سیاسی هبه ام وی برنامه خو بری دیار بکن ام بری بزانن ام چی دکن پشتیوی ام جوانا ریکن بو کردستانی بو خباتی او گنگشی جو خو بری شریعه کمین دست پیکری بو او دناو جمعیت تعالیه کردستانی دا سروی موضوعی گلک گنگشی چیده ام بالا خو بدن بیرانین دکتر نوری درسمی او دبیجه کو بریا کو ام وکا وظیفه دار ورن کردستانی شوبه جمعیت وکن دبیجه ناف جمعیت دا گلک جوین چه بود دوان جوینا دا جبو چونا جوان کردال کردستانی جبو پیکانین ریخسنا جمعیت تعالیه کردستانی گلک گنگشی چه بود دبیجه از بخوا یک جوان کسابم کو از وک وظیفه دار هاتم ریکرن تاینامı جعلی bizzat جعلی Seyyid Abdülkadir Efendi ve nameye ki damın müvi nameye bir cem vezir büvi nameye taynamı çe bu jibu herema Sivas'ı herema İmraniye lüve deri az çum meşrubeya cemiyete taliye Kürdistan'ı bitevi حیدر بگ کره مصطفی پاشا و پتوی علیشان بگ و علیشیر بگ ما به هفر خبات کرد بیجه دما کو اف بریار هات گرتن کره مصطفی پاشا حیدر بگ بخوجی د جوینا جمعیت تعالیه کردستانی بود استانبولی بود هف دیتنی ویو سید عبدالقادر به هفر چه بون یعنی پشتی بریاره کی گشتی جمعیت تعالیه کردستانی بری خود ده کردستانی دناف دمکی کرده قاسی ساله کی جد ناجو ام دبینن کو 19 شعبه جمعیت تعالیه کردستانی هاتنه وکرین 19 شعبه شرط ایرو دا ام بیجن هون بخواه بفکرین شرط ایرو دا پارتی کی کرد ناف ساله کی دا کاره 19 شعبه یا وکه یعنی تشتکی نره حتی گورا شرط 1919 بیست لی مقابن ev şube emri van dirêj nabe nêzîkî salekî zêdetir emri van şûbeya dirêj nabe pey derpey bi hevkariya hikûmeta İstanbul û bi hevkariya hevalên Mustafa Kemal ku li herêmê kar dikin bi navê heyeta temsîliye û paşê Kuwayê Millîye ji aliyê wan ve tê astenkirin û yek û yek şûbeyê Cemiyeta Taliya Kurdistanê bi sebeb û egerên li hev anîn ne hukukî ne adil ev cemiyet şûbeyê wan tê girtin. Û meriv kare bêje ev şûbe li kîja bajara bûn? Berê ez jî wî dixwazim wî bipirsim bi rastî. Ewil li kîjan bajarî çêbû Kekser? Ewil şûbe li Elazizê çê dibe. Yani weka ew lê şûba Diyarbekir wisa xuya dike ku beriya Elazizê xebatê dest pê kiriye çünkü ser çêkirina şûba Diyarbekir probleme piştî ku Cemiyeta Taliya Kurdistan li İstanbolê çê dibe li Diyarbekir endamê hêvî serê da
اکرم قدری و جودت مالا جمیل پاشا دست به خبات دکن بناو جمعیت تعالیه کرد ورا رخصتنه کی چه دکن اوجی لی پاشی کو جمعیت تعالیه کردستان جی دیاربکر خبات دکه هر دو عالی جی problem چه دبه او problem دگینن مرکزا جمعیت تعالیه کردستان جمعیت تعالیه کردستان ji merkezê ve müdaxale dike evan gruba tîne berhev eger em Cemiyeta Taliya Kurda ku Ekrem Bek bas dike em wî ew bikin pêşî Diyarbekir em karin bêjin xebatê dest pê kiriye û paşê Elazığ çêbûye û piştra li Sêwasê cemiyet çêbûye Diyarbekir Elaziz yani Xarpêt, Sêwas, Malatya, Kahta embêjin yani Malatya, Kahta ku herêma mintika eşîra Reşwan serokê Cemiyeta Taliya Kurdistanê li Kahtayê Hüseynê Kurê Hecî Bedir Ağa ye ew diyar dike ku عشیره رشوان هرما منطقه عشیره رشوان گرانیا وان لقاحتای بو لوی داری هر وها ل ناوندا مالاتی دست پیدکه پاشی ناوندا مالاتی پروبلم چه دبن بطال افندی ام ج تلگرافا و یوسات دیگیجن کو دبیجه از هات مالاتی از نکاج مالاتی و دیگرم دچم yani me malatî hin heval dîtin têkilî danîn ez nikaj malatî ve digerim diçim li hekîmhanê hevalê me haziriya kirine cemiyeta şûbeyekî cemiyeta Taliya Kurdistanê li hekîmxanê tê vekirin bi girêdayî malatî û her wiha li Dêrsimê cemiyeta Taliya Kurdistanê hatiye danîn li Sêrtê cemiyeta Taliya Kurdistanê hatiye danîn li Mêrdîn li Bitlis, li Wanê, li Dêrikê Cemiyeta Taliya Kurdistanê hatiye damezranin. Dêrika Mêrdînê tabii wê demê Dêrik bixwe jê Mêrdîn bixwe jê ser Diyarbekirê bû. Ekrem Cemîl Paşa bîranînê xwe de dibêje ji Nisêbînê, Dêrikê, Licê dibêje van sê çar qezayê bi girêdayê Diyarbekir van dera dibêje me şûbeyê Cemiyeta Taliya Kurd vekiribû. Bi ihtimala mezin ev cemiyet ewin. Dêrikê em jî kuyên dibin İlyas Efendî hebû. Ew yek ji kesê ku bi tevî Seyyid Abdulkadir İlyasê Dêrikî bi tevî Seyyid Abdulkadir gruba Seyyid Abdulkadir ew jî hatibû girtin ku gruba yekemîna girtiye 1925 ne İlyas Efendi xalê Kadrican e. Kadrican di meqaleyekî xwe ya hewarê da ew bas dike dibêje li Dêrikê şûbeyekî Cemiyeta Talî hebû serokê wî xalê min İlyas bû em ji wî hîn dibin ku Dêrikê jî şûbekî Cemiyeta Taliya Kurdistanê hebûye. Yani li Edenê basa şûbeyekî Cemiyeta Talî tê kirin lê gelo ew bi temamî nezelale lê tu ji me pirskî ew ê ku basa şûbeya Taliya Cemiyeta Taliya Talî li Edenê dike rojnama ferda ye. Rojnama ferda ji aliyê kî ve hatiye çapkirin wê demê ji alî Alî İlmî Fanî ve hatiye çapkirin. Alî İlmî Fanî yek ji endamê Cemiyeta Taliya Kurdistanê bû. Ne tenê ew bi tevî sê birayê xwe Alî İlmî Fanî, Zeynel Abdîn Fanî û Mesûd Fanî ev her sê bira jê endamê Cemiyeta Taliya Kurdistanê bû û piştî ku Komara Tirkiye hate damezrandin her sê bira jî ketin nav lîsta 105 ew lîsta ku ew kesê ku şahsiyetê ku piştî damezrandina Komara Tirkiye ji hemwelatînî hatine derxistin û nefîkirin. Her sê bira jî di nav wî
لیستەی دا جی گرتمون ئەو ڕۆژنامە فەردا ڕۆژنامەیەکی پر گرنگە نێزیکی 300 هەژمار دەرکەتیە هەفتێ دوجار چاپ بووە لێ مخابن ji xeynî nehde hejmara ew rojname berdestê menîne û kemalîst naxwazin ew rojname derkeve meydanê jî çünkü ew rojname bi piştgiriya Fransa çap bûye û muxalefetekî dijwar li hemberê îtihatçiya û kemalîsta kiriye lewra ew rojname van hejmarê wan îro em nikarin peydakirin gelekê me باwer dikim eger ew rojname hejmarê din peyda bin wê gelek babetê din jî wî rojnameyê da zelal bibe nêzîkî 300 hejmar çap bûne bi vê awayî dema em bala xwe bidin em dibînin ku 19 bajar û qezayên Kurdistanê Cemiyeta Taliya Kurdistanê nav salekî da şûbe vekirine û kemalîst û hikûmeta İstanbolê jî dibînin ku Cemiyeta Taliya Kurdistanê peyderpey li Kurdistanê rêxistin dibe xwedî qewet dibe evana vê yekî gelek xeter dibînin ji ber vê yekî dest pê dikin van şûbeya peyderpey digirin û dawî jî merkeza İstanbolê jî tê girtin bi vê awayî xebata Cemiyeta Taliya Kurdistanê tê rawestan dawî li ser Cemiyeta Taliya Kurdistanê bipirsin gelo di asta navnetewî da qet pêvendiyê cemiyetê çêbûne di wî warî da ti belge ti ew hene ez dixwazim wî jî bibim rastî belê çawa gelek hevdîtinê yanî Cemiyeta Taliya Kurdistanê çi di parastmana siyasetê de parastina tetbîkkirina prensîbê Wîson dikir yanî di çarçova prensîbê Wîson da mafê tetbîkkirina mafê çarenûsiya milletê Kurd diparast di vî çarçoveyê da gelek cara hevdîtina cemiyetê hem bi misyonerên yanî em bêjin konsolxane û balûzxaneyê wê demê ku İstanbolê da bi taybetî yê Fransa, İngiliz û Rusya bi wan re hevdîtinê wan çêbûne em jî du cara bi hikûmeta İstanbolê re rûniştina hevdîtinê wan çêbûne û gelek cara jî hevdîtinê wanê du alî çêbûne bi van misyonê dervare yanî bi taybetî konsolxana İngiliz û Fransız, Amerika û Rusyayê re gelek cara hevdîtinê wan çêbûne di van hevdîtinê dîplomatîk da yek hewldan jî ji alî Cemiyeta Şûba Cemiyeta Taliya Kurdistanê ya Sivasê çêbûye bin imza Alîşêr Efendiyê sekreterê serokê Şûba Sivasê li ser Cemiyeta Taliya Kurdistanê navendê ya İstanbolê bo Şerîf Paşayê Kurd ku wê demê di hevdîtinê konferansa sulhê da aştiyê da nûnerê Kurda bû ji bo wî name û nameyê piştgirî hatiye şandin di nav şûbeya da ew ê ku hewldanê wisa dîplomatîk jî kirine tenê şûbeya Sivasê ye ku bi serokatiya Alîşêr Efendî ew hewldan çêkirine gelek hewldanê wan çêbûne lê mixabin divê em wî bêjin ew derewê ku dîroka fermiya Tirka nijadperestê Tirka dikin dibêjin İngilîza piştgiriya Kurda kiriye İngilîza Kurd teşvîk kirine ji bo serhildanê ew derewekî gelek mezine Tirk bi xwe jî dema ku rabû Mustafa Kemal û hevalê xwe ji bo ku piştgirî ji dewletê biyanî bigirin bi her kesî re hevdîtin kirine Kurda jî ji bo piştgiriyekî derva gelek hevdîtin kirine lê mixabin hevdîtinê Kurda encam nedane û van dewleta piştgirî nedane Cemiyeta Taliya Kurdistanê piştgirî nedane tevgera Kurd berûva jî wî piştgirî dane Mustafa Kemal û hevalê wî Bolşewîk zê navda bi taybetî Bolşewîk dibêjim lewra îddia û îdeolojiya Bolşewîka gora dewletên weka Fransa û İngiltere û Amerîkayê
tiştekî din bûn vana xwe çepgir û sosyalîst didîtin û mafê çarenûsiya Neteweyê bindest prensîbekî esasiyê Bolşewîka bû di nivîsandinê de. Lê mixabin evê ku pêşiyê bi Mustafa Kemal û hevalê wî re peyman çêkirine Bolşewîkin. Pey wan ra İngilîza, Fransîza yek û yek bi Mustafa Kemal re peyman çêkirine. Ji ber wê yekê hemû ya piştgiriya xwe ne piştgiriyekî nedane Cemiyeta Taliya Kurdistanê berovajî wî derheqê cemiyetê de agahî dane Mustafa Kemal û hikûmeta İstanbolê tu piştgiriyekî wan ji bo milletê Kurd ji bo cemiyetê Kurd çê nebûye. İsmet Inûnî bi xwe jî bîranînê xwe de dibêje her çi qas me digo paş hereketa 1925 ku serokatiya wî li Sihayê Şex Saîd Efendî kiribû dibêje her çi qas me digo paş wî de pêçiya İngilîze lê dibêje ew nerast e tiştekî wisa me nedît. İsmet Inûnî bi xwe dibêje. Yani ji ber vê yekê ew derewê ku Tirk dikin nijadperestê Tirka dikin Kurda wek hevkarê dewletê emperyal nîşan didin ew îftirakî mezin e eger hevkarekî li vê coğrafyayê hevkarekî emperyalîst hebe ew hevkar Mustafa Kemal û hevalê xwe. Yani bo wî ew tarîxa resmiya Tirkî ser derewa hatiye avekirin. Çünkü kî peyman çêkiriye bi van dewletera Mustafa Kemal û hevalê xwe çêkirine. Yani ji ber wê yekê eger hevkarê emperyalîstan bigerin ew hevkar Mustafa Kemal e. û hevalê wî ne. Xway milliyê ye. Gelek spas keko te bi vê hevoka xwî dawî te bersîva wan em bêjin neyarên Kurda ku Şex Saîd Efendî hin heqaretan lê dikin hin wî piçûk dixînin filan û bêvan li gora xwe tabî te bersîva wan jî da ew divên hevalê emperyalîstan hinek ji wan jî wisa dibêjin. Spas em ê vê gavê derbasî mijara xwî diddiya bibin mijara Alaya Kurdistanê ez dixwazim çend gotin bêjim û em ê bi şebek li Danimarka li Kopenhagenê tê çêkirin em ê bi wê şebê ve bên girêdan û hinekî bi wan ra gotûbêj bikin û paşiyê cardinê em ê werin ser mijara Alaya Kurdistanê em ê ew bikin. Di paşiya bernamê de kek Saîd tiştekî ku ji bo Cemiyeta Taliya Kurdistanê ku titkarî wê demê dîsa li serê zêde bikî tiştekî ku te ew ne kêm zêde gotinê me evin erê. Belê temaşevanên hêja ala ji bo milleta bi rastî temsîlkarê şeref û namusa milleta ye temsîlkarê em bêjin serweriya wan e li ser axa xwe serwerî nîşan dide ku tu alaya xwe wexta li ser axekê datînî tu dibê ev ê me ye ew al ê kêvin ew ax jî ê wan e bi rastî ev e yanî îcar li ser biyanê gelek tişt ew ê bê gotin kek Saîd di wî warî da wê ji me re bêje lê îro li Diyarbekir jî li Matmanê jî li Mêrdînê jî Partiya Welatparêzên Kurdistanê ji bo Alaya Kurdistanê hin çalakiyan kirin. Ez zanim ku hevalên me ên Mêrdînê li Qoserê û ê Batmanê jî li navenda Batmanê li derve xwepêşandan kirin û ala li xelkê belav kirin. Dîsa li Diyarbekir li navenda partiyê semînerek ji aliyê kek Saîd Verroj ra çêbû ku moderatorê wê jî cîgirê serokê giştiyê Partiya Welatparêzên Kurdistanê kek Cano Amedî bû. Dîsa li Amedê endamên Partiya Welatparêzên Kurdistanê çûn pêşengeha pirtûkan fuarê û li wê derê alayan li wan standên pirtûkan belav kirin li xelkê belav kirin. Bi rastî xelk
بجوشك پرمزن پێشوازی لمەکرد ئەس دەبێ ماڵەوان ئابا و هەواڵێن ڕژیە گەلک و هەواڵێن کۆپەنهاگنێ ئامادە بن بۆوان ڕە پەیوەندی دەینن. نه آماده نبشه. ام دست پێ بکەن کەک سایت ئەمە ji ئەوکێ دەست پێ بکە کۆ کنگی هاتن ئەم دکارم بوانە پەیوەندی دەینن ji ئالا ji بۆی ملەتا چی ئیفادە دکە و fikra ئالا و çêkirin û nîşanebûna wî û filan û bêvan kengê di kîjan demên dîrokê de derketin ez dixwazim hinekî ser wî biax. Belê bêguman ala wek sembolekî ji gelek kevin de tê bikaranîn lê ala ku îro em bas dikin mana ala neteweyî da ye ala neteweyî bihûriya wî eger em vê pêvajoyê şoreşa Fransayê bidin destpêkirin nêzîkî 235 sal bêje ser derbas bûye. Ala di dema modern da yani ew pêvajoya şoreşa Fransayê em dibêjin çünkü piştî wî pêvajoyekî nû destpêkir ew pêvajo bi herî dawî me destpêkê bas kir bi rûxandina İmparatoriya Osmanî bi dawî hat ew pêvajo bi têkçûna sistemên împaratoriyê bi têkçûna sistemên kraltiyê bi têkçûna sistemên çarêtiyê û bi têkçûna sistemên şahîtiyê şûn da sistema netewedewleta destpêkir ku ew sistem îro ji aliyê neteweyî yekgirtî ve tê rêvebirin. Sistema netewedewleta de dewletê modern ê nû ê ku tê de cî digirin dewletê modernin dewletê modern bi peydabûna dewletê modern me destpêka şoreşa Fransayê qebûl kir. Eger ew pêvajo destpêk şoreşa Fransayê be ji wê demê heta îro problem û mesela ala netewî li meydanê çima ala netewî bi tevî vê pêvajoyê wek beriya xwe alayê herêmin dewletên bajara alayê dewletên alayên împaratoriya alayê gelek komên heta em karin bêjin alayê komê piçûk jî hebûn yani lê ew ala netewîya ku em bas dikin ne wek hevin em ê basa ala neteweyî bikin ku me dîroka wî nêzîkî 235 sal berê me bir ew ala mana wî diyarkirina serweriya wî netewe ye diyarkirina hukma wî netewe ye hakimiyeta wî ya li ser parçeyekî erdê diyarkirî sînorê wî diyarkirî ala hem serweriya netewe tîne ziman aliyê din ve sînorê wî dest nîşan dike aliyekî din ve jî nirxekî giştiyê endamê wî netewê ye loma neteweyê yekgirtî da her milletekî bi ala xwe tê temsîl kirin alaya wan li ber deriyê neteweyê yekgirtî ku îro rêxistina dewletê modern e îro rêxistina dewletê modern
نتوی یکگرتینه اندامی وی جدو سدی زیادترین هر دولته کی نتوی به آلای خواه لنتوی یکگرتی وکا سمبول تی تمثیل کرن هر وها نونر وانج درخستنا نتوی یکگرتی ده هیه لی او نایوی واته تنه آلا وکا فرمی یه دولت مدرن تی قبول کرن آلا جبر کو نیشان سروریه نیشان حکمداریه لسر پارچه کی ارد لسر ولاته کی نیشان حکمداریه مخابن او حکمداری بناو دولتا فرمی بناو کیجا دولت هاتیه ناس کرن آلا ویته نشاندان لی اف یک جی هیا ناو وی دولتا کو اندام نتوی یکگرتیه ممکنه ناو وی دولتی دا گلک حریم فدرال خود مختار اوتونوم هبن کو آلای وان هبن آلای وان حریم اوتونوم حریم فدرال حریم خود مختار آنجی امبیجن دولت کنفدرال آلای وان بخوجی هیا شوا کو ایرو امبیجن آلای باشور کردستانه دگل آلا عراقی وک آلا فرمیتی قبول کرن دما کو نونر باشور کردستانه سردانا دولت کی بکن دگل آلا عراقی آلا کردستانی زی تی داچکاندن ماناوی چیه ev nûnertiya herêma Kurdistanê dikin digel di nav Iraqa federal de. Her wiha em bêjin Amerîka ji 51 eyaleta pêk hatiye alayekî dewleta netewiya Amerîka heye alayekî dewleta netewiya Amerîka heye li her wiha alayê her yek ew 51 herêmê federalê ku li Amerîkayê ne eyaletên Amerîka alayê wan bi xwe jî heye. Ew alaya wan nav eyaletê da alaya xwe karin biçikînin, rakin û radikin. Başûrê Kurdistanê çawa tê rakirin, tê bikaranîn li wê derê jî bi vê awayê tê anîn. Ji ber vê yekê ala yani vira ala netewî çi dertê devletê netewî û di nav van devletê netewî da herêmên federal xudmuxtar ku bi awakî fermî ji alî netewê yekgirtî ve hatiye naskirin. Alaya wan jî tê naskirin. Ji xwe devletê konfederal weka Yekîtiya Ewropa li van dera jî her devletekî alaya wî heye lê alaya Yekîtiya Ewropa bi xwe jî heye ku vana giş temsîl dike digel ala xwe netewî ala Yekîtiya Ewropayê jî. Mana çi ye? Mana nav Yekîtiya Ewropayê da jî dikirin. Kek we heval herhalde amade ne? Em bu an ratek hemin tekiliye paşkeme devam. Em ji birê devam bikin. Ji bir neke alay kîjan kem netewan kîjan devletan heyetin ne ew li wirê ne. Baş. Belê temaşebanên hêja hevkarê min Mirza Akar alîkarî dike. Mirza Akar ew ê li ser navê me li wirê him dîmena nîşanî me bide û him jî dibe ku bi hinek kesan re jî hin gotûbêjan bike. Kek Mirza ku deng tê te ji kerema xwe tu ji temaşevanan re bêjî ev şev kî ew kiriye me bes çi ye? فرافس برز حنفي وبرز نظام الترك التي فاستن مرات برنامج کی فاستو انا انسان هم لكردستان فرنسا كردستان وهم لحمي اوروبا بدن هر دری کله دیجی ایرو روز على کردستان پیروستن فدراسیون کمال کردی اوا چندین ساله همان روز همان ساعت على روز على كردستان پیروز بکه و آن آجی امنها سالوننا سالونا پیروز کرده ده البته نکی برنامه بلابون
خلاص وشو لأز خازنها بوارا هنا كسب تشيب بسروتي فدراسيون الكومالي الكردي عدنان آغا جان ضاقن أو فيروز كرنا فيروزي تشيب بيزا وحتى انها تشيب كرنا أمي ترى باقن بلي أنا بريد عدنان فكرا بريد عدنان آغا جان سروكي فدراسيون الكومالي الكردي للدنمارك وهم زي سروكي يا كردية وعنها انتظام طابع چندین ساله که لبر دنمارک روز آلا کردستان یک فدراسیون روز که آن آجی ام گوتنه بدنی که عبدالله آواجان کرد خبر کن ایرو برز عدنان آقاجان ام جانب هون وقت فدراسیون کومل کردی چندین سال روز آلا کردستان پیروز بکن و این روزی دیسا هون برن دکل همی کسی سرانسر کردستان کردی صحیدانه هون شکل جنس بابی روزا پیروز ایرو روزه که طیبتی جبور گره کرد و کردستانه لهر ملت که جهان رمزک و سمبول که رمز سمبول مجی آلا رنگینه آلا کردستانه چندین سال ام وقت فدراسیون حکومت کرد دنمارک ام روزا آلا کردستان پیروز بکن براستی یعنی کردستان بی شاهنازی بشتاری به شارکی بدن جهر شا بشین کردستانه کرد بشتار بونه شاهیام البته که پیروزتون آلایه و لحظ بیتون لحظ ناس کرنه و شاهی و خشوب بیده در باز کرنه دیگه مجهه سرفرازیه مجهه شاهنازیه ایرو ام به روزی پیروز کن رمزامه سمبولامه نیمت هبونامه آلامه ام دیگه برز بنرخینیم و ارکه هر کردستانیه که دیگه برز بنرخینه و ریزیله بگیره باش بوه گلک سپاس عدنان آقاجان سپاس برز عدنان آقاجان آنها هم بچن با شارکبار فدراسیون و حتی آنها با چندین سال پیرا مجمولن و روزا علا کردستان پیروز بکن ام بچن با ولید آکرایی برز ولید آکرایی مرحبا ام بزانم که وقت فدراسیون کومل کردی لدنمارک اما چندین سال روزا علا کردستان پیروز بکن چه هستی و چه هلوستی؟ بسیار شتێکی خێراتنەوە دەکەین چهار کلمە گوێیە هێویدارم هەر لە خۆشیان دەبن ئەم هەر ساڵ ڕۆژە ئاڵای کوردستانی ڕۆژێکە پیرۆز دەزانین بەڕاستی هێویدارن ئەم ڕۆژەیە لە هەر چوار پارچەی کوردستانێ لە هەر چوار پارچەی کوردستانێ ئەوە پیرۆز بێتەکەن ئەم وەک فدراسیۆنên کۆمەڵین کوردستانی لە دانمارک هەر ساڵ ئەم ساڵۆنە دەگرن و بەڕاستی ملتێکی باش بەرهەف دەبێ و وەکو دیارە خەڵکێکی زۆر دڵخۆش لە هەر چوار پارچەی کوردستانê هاتینە و ڕۆژێکە خۆش دەرباز دەکەن ئەم پیرۆز بێ پیرۆزیê ئاراستەی هەموو گەلی کوردستان دەکەین بە تایبەتی تەلەڤیزیۆنە چارسەلی کوردستانی هێویدارم بله امان آجی بچن با یک چالکوان فدراسیون کومل کردیه و برپوش چالکی آیا همه پیرا چند گوتنا بکن بله بله سلمان خان همیشان که وقتاً چندین سال وقتی فدراسیون کومل کردی لدنمارک چالاکیا پیروز کرنا آلای کردستان دکن از همان پرسش جدا دکن بکیجا هستی بکیجا الوستی کرن ایوار باش چهار کلمه گویم که از میگره تمام خبر ده نه اری نبینم هر حال پرسگریک چه بود اوکیدا
بله کک میرزه وەکاکۆ ئەوکێ کەتن پرسکرێک قێد ئینتەرنێتێدا چێ بوو ئەم کەس بنێرم دوێت چێ بەێ کێک سایت حنفي ببورك أكل تكنيكي تيبو تباسا تدبينه نابینه خلقو بنێڕێ جامێ دەبچینی نفخات وبرد ئەم لەوە گۆداری دکەنا چ دبێژن بێژن نانە ئەو کناوە بەێ کێک سایت بله يعني ما باسا على نتوي كر باش او على نتوي او على كي ايرو الباشوري كردستاني تمثيلا parçaya ki neteva kurdike hatiye hilkirin او اباوا ki fermi hatiye kabul kirin ev ala jikute yani em kuzanın statüya başuri Kurdistanê sala 1992 dest pê kir û 2003 da fermî bû. Ew beriya wî pêvajoyê zê ew ala hebû ya piştî wî pêvajoya û ala hate tespîtkirin ji alî Başûrê Kurdistanê ve wek ala Kurda hate nîşandan. Ew alaya ku îro li Başûrê Kurdistanê hatiye hilkirin ew ala beriya 103 sala ji aliyê Cemiyeta Tealiya Kurdistanê û her wiha berdewamiya wî ji aliyê Cemiyeta Teşkîlatê İçtimaya Kurd ve hatiye tespîtkirin rengê wî remzê wî sembolê wî ji wê demê ve hatine tespîtkirin. Em ji ku zanin Kadrî Cemîl Paşayê ku bixwe endamê Cemiyeta Tealiya Kurdistanê bû û her wiha piştî ku Cemiyeta Tealiya Kurdistanê parçe bû adara 1920 da Kadrî Cemîl Paşa zê di nav da bi serkêşiya Mihemed Emînê Kurê Mîrbedirxan Cemiyeta Teşkîlatî İçtimaya Kurd hate damezrandin. Kadrî Cemîl lê Kurê Cemîl Paşayê Diyarbekirî jî yek ji endamê wî cemiyetê bû. Ew di xatiratê xwe de di bîranînê xwe de ji bo çêkirina diyarkirina ala Netewiya Kurdistanê ez êm îndîqe ew nekirin wiha dibêje Kadrî Cemîl Paşa di bîranînê xwe de dibêje ku Cemiyeta Teşkîlatî İçtimaya Kurd reng û şiklê ala Netewiya ku Kurd destnîşan kiriye û ala Kurd ala Netewiya Kurd ku destnîşan kiriye ji sê renga pêkatibû. Li jorê wê sor, nava wî spî, li jêrê wî jî kesk û di nava rengê spiyê da rojekî zer diçirisî. Ev ala ku wê demê ji alî Cemiyeta Tealiya Kurdistanê ve hatiye destnîşankirin ew ala kîngê hatiye helkirin em dibînin ku sala 1927 da ku li Agrî piştî têkçûna tevgera 1925 ku li Agrî nû ve şoreşa Kurd dest pê kir li Agrî ber baregahê fermendariya Kurd leşkeriya Kurd ev ala ku ji alî Cemiyetê Tealî Kurd ve ji alî Teşkîlatî İçtimaya Kurd ve hatiye destnîşankirin di sala 1920 da ew ala ji alî rêxistina xwebûnê ve
وەک ئاڵا نەتەوی هاتیە قبولکردن ئۆ di serhildana Agriyê da li pêşberê fermandariya leşkeriya Kurd wek ala netewî hatiye helkirin. Sala 1929 ala Kurdistanê pêşî li wî sehayê hatiye helkirin. Piştî wî pêvajoyê ala Kurdistanê ku 1920 da hatibû destnîşankirin, dema 1900 roja yekê meha 22 meha yek 1946 da li Rojelatê Kurdistanê Komara Kurdistanê li paytexta wî ku bajarê Mehabadê bû, komar hate ragihandin ala Kurdistanê li wê derê jî hatiye hilkirin. Ev ala Kurdistanê hinek guhartin têde çêbûye. Ew guhartin bi çi rengî ne? Ew weka wêne li ber me heye, ez karim tarîfa wî bikim. Ew guhartin ew jî dubare li jorê rengê sor, li nava wî rengê şerîdekî spî, binê wî jî şerîdekî keske. Lê di nava wî da nîvê rojê hatiye girtin. Her du der û dorê rojê simêlê genim hene. O di nava simêlê genim da qelemekî, pênûsekî hatiye çıkandin. Bi vî hewayê, bi vî guhartinê di gel roja Kurd simêlê genim o qelemekî hatiye danîn li ser çiyayekî Kurdistanê. Ew guhartin ku wê derê çêbûye pey wî ra ala Kurdistanê weka fermî 1992 ku başûrê Kurdistanê hilbijartin çêbû, wê demê ala Kurdistanê dubare cara duyemîn li başûrê Kurdistanê hatiye hilkirin û weka ala fermî hatiye qebûlkirin. Ew ala ku li Komara Kurdistanê Mehabatê hatibû hilkirin, dema têkçûna diyalogekî girîng di navbera pêşewa Qazî Mihemed û Serokerkanê Komara Kurdistanê Mustafa Barzanî diyalogekî girîng heye. Cara dawiya ku Mustafa Barzanî Serokkomar pêşewa Qazî Mihemed re hevdîtin çê dike, Qazî Mihemed dibêje ku biryara kabîna me ye ku em ê bi Farisa re şer nekin, ji ber wê yekê em naxwazin hûn ji alî Farisa ve teada bibînin. Eger hûn dixwazin hûn karin bi tevî pêşmergeyê xwe û Barzaniyê sivîlê ku biwerene hûn karin herin Iraqê jî. Bi vê awayê Mustafa Barzanî dema ku wê ji Qazî Mihemed veqete hevdîtina dawî dikin, Qazî Mihemed dawiya axaftina xwe da ala Kurdistanê ku li ser masa wî daçikandiye dirêjê Mustafa Barzanî dike, dibêje ez vî alayê bi te dispêrim. Ez hêvî dikim ku ew ala wê ser lotke bi lotke, şax bi şax, çiya bi çiya ê Kurdistanê bê daçikandin û rojekî ew xaniyê ku em têda bêne devgehîkirin wê ser vî xaniyê bê daçikandin. Bi vê awayê ala Kurdistanê tesîmê radestê Mustafa Barzanî dike. Ew ala ku Mustafa Barzanî dewr girtibû piştî ragihandina Herêma Federal a Kurdistanê wek ala fermiya başûrê Kurdistanê hat qebûlkirin û vê gavê ew ala li başûrê Kurdistanê wek alayekî fermî hatiye hilkirin ji alî neteweyê yekgirtî û gelek dewletê Yekîtiya Ewropa û gelek dewletên ku em zanin nêzîkî 36-38 konsolxaneyê dewletê biyaniya li Hewlêrê hene, ji alî hemû van dewleta ve wek alaya fermiya Herêma Kurdistanê tê qebûlkirin. Ew ala temsîla milletê Kurd dike, temsîla Herêma Kurdistanê dike. Yani kîja herêma
herêma ku Kurd têda serwerin cardin ala bûye çi sembola serweriya vê milletê. Bi vê hewayî ew ala hatiye ragihandin. Ew ala çima hevdeyê meha 12 çünkü em zanin ala Kurdistanê nehê meha 6999 hate qebûlkirin û paşê Parlamentoya Kurdistanê 11 meha 11999 jî 12 meha 17 weka roja ala Kurdistanê îlan kirin û ji ber wê ki ew 12 meha 17 jî roja ku li Komara Kurdistanê yani beriya ku Komara Kurdistanê bê ragihandin ala Kurdistanê ser saziyekî banê saziyekî dewleta Îranê hate hilkirin ji ber wê ki ev roj wek roja ala Kurdistanê hatiye qebûlkirin. Ne diyarkirina Başûrê Kurdistanê bihûriyekî wî heye, dîrokekî wî heye. Yani ji ber vê ki em ê çawa pênase bikin ala Kurdistanê berhemê tekoşîna serxwebûn û rizgariya netewa Kurda 100 salî zêdetir e. Yani 1920 be berhemê têkoşîna 103 sala ye. Ew derawkerê ku bêjin ew ala ji alî rêxistinekî Başûrî hatiye îlan kirin diyar kirin ew me temsîl nake ew derewe ew derewe belê من دخواست ez wî bêjim bi taybet li Bakurê Kurdistanê bi taybet jî derdora PKK ez wisa bêjim dibêjin ew ala Berzaniya ye ew ala Kurdistanê nîne û em qebûl nakin. Li Rojavayê Kurdistanê jî em zanin ku rêveberiya Xweser ku divên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji xwe re ew jî neyartiya ala Kurdistanê dikin û kesên ku alê bilind dikin wan diçewîsînin wan digirin alê tînin xwarê heta hinek bêrêzî û bêhurmetiyê dikin em berê ala Kurdistanê. Belê di wî walîdatê çi bêjî keko? Ev PKK xwedî îdeolojiyekî xerip ye. Ew îdeolojiya ku PKK dajo ew îdeoloji xizmeta netewa Kurd nake. PKK dîroka Kurda ji xwe dide destpêkirin. PKK hebûna netewa Kurd înkar dike, tu neqebûl dike. Dibêje beriya yani tiştê beriya me beriya mîladê ye, tiştê beriya mîladê me alaqedar nake, tiştê ku bi me destpêkiriye, bi wî çi destpêkiriye sala 1984 ku şerê çekdariyê PKK destpêkiriye wê tarîxê weka tarîxa mîladî qebûl dike ew xizmet û faaliyetê netewa Kurd ku de 1000 sala vir da heta 1984 hatine ew bê mane ne gora PKK tu mana wan tune ew pêvajoya ku PKK bi 84 bi şerê çekdarî da destpêkirin esas ev e. Ji ber vê ki PKK esê xwe da bi îdeolojiya xwe dijî netewetiye, dijî netewa Kurd e. Ew netewetî wek tiştekî kevneperest dibîne, wek tiştekî paşverû dibîne. Lê dema me dema netewaya ye. Yani ew dema modernîta ku ew bi xwe jî dibêjin eger derewa nebêjin dema modern dema netewe dewleta ye. Dema netewe dewleta dema modern e. Dema modern her netewe bi alayekî xwe tê temsîl kirin ew alaya ku netewa Kurd li Başûrê Kurdistanê hatiye elkirin ne ku ji alî Partî Demokratê Kurdistan ji alî Barzaniya ve hatiye destnîşan kirin. Ew ala ji alî serkirdeyên Kurdên wekî Seyd Abdulkadir, Mehmed Emin Bedirxan û yê em bêjin endamê malbata Babana, Cemîl Paşayê Diyarbekirê
بسدان شیخ سعید پیران سید رضای درسم قاضی محمد لسر خوینا وان او آلا چه بویه اوی کو وی آلای انکار بکه انکارا دیروکا نتوا کرد که پکه جوی دکه ام دبینن گلک جارا نجات پرست ترک دجایتیا آلا کردستان دکن ایریشوی دکن دما کو دبیجن چما تیریشتی که دبیجه و سمبولا پکه او لی هایا وان ربنا وان فاشیستا وان ایریشکر و نجات پرست ترکا هایا وان جه تونه کو آنجی بلکی جه هیه او جه تشکی دنه پکه بخواه دیجی وی آلایه یعنی ایرو لروجاوای کردستانی گلک جارا تلویزیونا دا نویسا دا مدیتی اکو کرده کو نه پکه نه دما کو مشکی چه دکن آلا کردستانی هل دکن دچن او آلاج دستی وان دگرن براحتی پیلی دکن دشوتینن جدستی وان دگرن قده خدن ای باشا اگر پکه بله ایروژی ما تزانی تا سمینر دا ما لپارتیه ما رابول آوایا پارتیه او لوره ما به دالقان آل دربه دا ما دالقان پشتی که ام جوره چون فوارا ام بجن پرتوکا جیه پرتوکا لوره پولیستین جهبالي ورا دبيجن بين جرون وان آلا بجبينن هبال جيل هبالن ام بيجن برپرسيار جريان اوان جي قوتن بجبينن برا بوليس برياري محكمة نگرنو نين نكبنز كي بارتيا ما او كرين دي سال لپیشنگاه پرتوکا جي پشتی که ما آلا بلاب کرد ایجا demek polis hatın. ایجا polis ajı خلکرات گوتن آلا خو هنک جه وسا دانیمون سرماسا خو گوتن آلا خو جوری هلینن. Yani باور که یک آلا کی دست پلیسه کی دادی başka mı nedi خلکه نستندون لبله گوتون گرون هلینن. نخوا بقاسی ای پیاده برزی و به حرمتی لالا کردستان نکرنا بلنگی پلیسا بگمان یعنی دوی نقطه دا هر دو آلیجی چه نشانه مددن هر دو آلیجی دیجی مافی نتوی نتوا کردن دیجی مافی نتوی ملتی کردن جبر ویه که قطعا ایزاحاتا ویه که نابه هر کرده که خودی وجدان دوی دست خود دینا سر وجدان خو و جا عقل خو بپرسه گلو او آلایا کو برهمه تکوشینا 103 ساله نتوا کرده شوا ام او آلات کارن بکن مال ریخستنه کی و ام جی ناو ام ویجی ناو گلی کرده قدقه بکن او خساره کی مزنه جبونه توا کرد یعنی ناکوکی پارتی سیاسی نابرا واندا چی دبه بلا ببه او ناکوکی خو بره و ریباز خو چاوا دمشینن او تشکی دنه لی هنک تشتی نتوا هنه نرخ هفپاره زمان نرخ کی هفپاره آلا نرخ کی هفپاره چان نرخ کی هفپاره عرض و جغرافیا نرخ کی هفپاره مال باوی کسی نینا کو گورا کیفا خو جی وازگیچ ببه آنجی بده هنه کدن وی مافی آلا نتوا کرجید برهمه 103 ساله تکوشینا نتوا کرده ایکو اگر وی تکوشینا 103 ساله کمتر تکوشینا کی روا ببینن اوی خویتیا آلا کردستانی جی بکن آلا کردستانی برهمه وی تکوشینه او وی دمی هاتیه دست نشان کرن ایرو او آلا کو جعالی خالد بگی جبری و جعالی سید عبدالقادر و جعالی شیخ سعید و جعالی سید رضا و جعالی علی شیر و جعالی محمد امین بدرخان و جعالی گلک اندامن میرنشینیا بابان و جعالی گلک گراگری مالبات گراگر و روشنبیر کردا و حاتیه اره کرن
ev ala inkar kirina dîrok û tarîxa netewî Kurd e. Dijîtiya wî dijîtiya netewî Kurd e. Ev dijîtî faşîst û dagirkerê Tirka, Ereb û Farisa dikin. Eger Kurdekî di rexwan da vî dijîtiyê bike, ji Kurdbûna wî bêguman em ê şüphe bikin, ew xizmet ne ji xizmeta ne ji bo netewî Kurd e, xizmeta tişekî din e. Ez karim wî bêjim. Kek Saîd îro dema ku me ala belav dikir, bi rastî gelê me pêşwaziyekî pir germ kir. Yani hinek meriv zanibû ku Tirkin nedistendin, ew jî ne ku digotin em nastînin, weka ku deng neçûbe wana tevdigeriyan zanî. Lêbelê ê me bi Kurdî roj baş em li ser navê Partiya Welatparêzên Kurdistanê roja alaya Kurdistanê li we pîroz dikin û kerem kin em alekî didin we diyarî we dikin. Bi kêfxweşî û bi dilxweşî û bi gotinên xweş me pêşwazî kirin. Mala wan ava be û ez divê mala we ava be ji ber ku beşdarî vê bernamê bûyî û îro jî te dîsa li avahiya pewekê te semînerekê li ser ala Kurdistanê da mala te ava ger ku hevalên rejiyê ku pirs tinebin em ê hêdî dawî li bernama xwe bînin. Kek Saîd gotinên te dawî. Gotinên min ê dawî yani hinek tişt hene, yek dîroka neteweyekî divê rast bê xwendin û em haya me ji dîroka me hebe. Dema ku haya me ji dîroka me tune be û bîra me ya dîrokî kûr nebe, gelek cara bi tiştê sivik em bi çavekî sivik di rûda li bûyera dinêrin, em gora wî şirove dikin, ev jî me ber bi encamê xelet dibe. Bo wî lazim e dîroka Kurda dûr û nêzik ji alî akademisyen, spor û lêkolînerên Kurd ve bê lêkolandin û rastiyê wî dîrokê pêne derxistin. Ya din nirxê netewî hene, ew nirx ne ê partiyekî ne, ne ê grûpekî ne, eydê tu alîkî nîne. Eydê netewe ye, ê netewe ye. Divê tu alîkî bêrêzî û bêhurmetî li hemberê van nirxê netewî neke û hurmetê nîşan bide. Hela ew ê ku bêje ez di xizmeta netewe de me, ew ji her kesî bêtir hurmet nîşanê rêzgirtinê nîşanê van nirxê netewî bide û bang li Kurda bike ku ew jî Kurdê bi wan ve girêdayî jî rêzgirtin û hurmeta nîşanê van nirxê netewî bidin. Tiştê ku ez bêjim ev e, hêvî dikim tiştê wisa dubare nebin. Bêhurmetiya li hember ala Kurdistanê dubare nebe, dengê me biçe hemû aliya, her kes xeletî û şaşiya xwe bibîne û van xeletî û şaşiya dubare neke. Belê. Ez jî cardinê dubare roja alaya Kurdistanê li hemû temaşevanan û li milletê Kurd pîroz dikim û ez hêvî dikim ku li hemû santîmetre karên çargoşe santîmetre axa welat ev al bê li bakirin. Ez wê hêviyê dikim û temaşevanên hêja jî ji bîr nekin rûpelekî ji dîrokê bernamekî nû ye di dîroka Kurd û Kurdistanê da rojên girîng bûyerên girîng ez ê bi vî awayî bînim ser ekranê bira haya we ji vê bernamê heve vê bernamê lê xwedî derên xwedî derketina li dîrokê xwedî derketina li welatê mala we ava ji bo ku we heya vê saetê li me gudarî kir. Kek Saîd mala te ava bi taybet ji ber ku te min neşkênandû û tu beşdarî bernama min bûyî. Ez gelek spas dikim û bimînin di xêr û xweşiyê de şev baş. Şev baş.